زەڵالکردنێک لە کەناڵی ئێنارتیڤە لەسەر داخوێنین وەزارەتە سامانên xwezayî. Piştî vê yekê kenalê Enartî ji bo yekem car komeka agehiyan belav kirin li ser data û amarên şandina petrola Herêmê lê tevaya zeviyan ve Wezareta Samanên Xwezayî piştî du rojan ji belavkirina raporên Enartî rabûye bi belavkirina zelalkirnekê ji ber vê yekê bi pêtivî zanîn weke kenalê Enartî van xalan zelal bikin ji bo hawwelatiyên Herêma Kurdistanê. Ek cihê hêbetiyê wezareteke weke Wezareta Samanên Xwezayî ku bangeşa wê yekê diket kesên pispor û şehreza û bişiyan têdana û çendîn caran wezîrî bixwe behsa wê yekê kiriye ku li derveyê welat bûye û kesekê gelek şehrezaye dibiya vê petrol û îdaredana wezaretê lê bi vî zimanî û li piştî derbasbûna 48 demjimêran bi ser belavkirina rapora Enartî û bi vê êvariya pênşembî ku dewama fermînî ne zelalkirina didet bi zimanekî ku bêtir xeber û peyvên nehejî têdane wek ji agehî û datayan. Du Enartî daxwaz ji rêzdaran ji hikûmeta Herêmê û barzanî bixwe dike ku bi şexsî haydarî melefa petrolê ye lê cihê xeber û axiftinên nehejî bi kenalekî ku tenê raporeka rojnamevanî belav kiriye ji bo welatiyan zelal bike ku çi li wê petrolê dihêt ku rojane tenê li gorî amarên bazgehên sinûrî 840 tankerên petrolê ji bo Îranê û Tirkiye tên şandin ku nêzîkî 230,000 bermîlên petrolê ew mehane bi bihayê wê digehe 200 milyon dolaran û boçî de raporên mehaneya Wezareta Samanên Xwezayî tu amajeyek pê nayê te danû û nayê zelalkirin ku pereyê vê petrolê didin bikê û çi lê dihêt. Sê Enartî daxwaz ji Serokatî Herêmê û aliyên berpirsên hikûmetê dike bi serokê hikûmet û cêgirê serokê hikûmetê jî ve ku zelal bikin erê pereyê vê 80,000 bermîlên petrolê ku didin bi parzîngeha kelek û baziyan ji bo kê diçe û kî pareyî werdigre. 4. Enartî daxwaz ji Wezareta Samanên Xwezayî û Serokatiya Herêmê û serokê hikûmetê û cêgirê wî diket li cihê xeber û bikaranîna peyvên nehejî bi li ber çav hemû welatiyên Herêma Kurdistanê rê bidin ku kameraya Enartî û tîma rojnamevaniya Enartî ku demê sê mehane lêkolînan li dahatê petrolê û astê berhemanîna petrolê bikin seredana zeviyên xormal û tawkê û teqteq û havana û bayhesen bikin û herwesa çend endam parlamanek û çend kesekên biyanî ku şehrezayê biya vê petrolên ew Enartî pişt pêgirê daye hevaltiya tîman bikin û seredana wan zeviyan bikin û rê bi wan bête dan ku çêka lîsta şandina 6 mehên bûrî yên petrola wan zeviyan bikin û herwesa çavdêrê şandina petrolê jî bikin heya ku wî çaxî rastî û nerastiya raporên Enartî ji bo hemû xelkê Kurdistanê xuya bibe. 5. Lê cem Enartî cihê hêbetiyê ku Wezareta Samanên Xwezayî di bersivê de tenê bi yek peyv jî nemakariye bersiva Enartî bide bi ijmare ji ber ku Enartî zêdebarî wê yekê ku agehî li cemin datayên Wezareta Samanên Xwezayî weke pêtivî nînin lê di rapora xwe de piştgirê daye bi 611 milyon dolarên dahatê mehasibtên berê gerçi ew ku Wezareta Samanên Xwezayî bi vê êvariya direnga roja pênşemî û bi vî zimanê tund bi cem jî ve neçûye jimare û datana li ser şandina petrolê bi tenker û herwesa firotina petrolê bi parzîngehan tenanet bi yek peyv jî behsa van datayan nekiriye. 6. Enartî amojgariya Wezareta Samanên Xwezayî dike ku li cihê xeberdan û peyvên nehejî ji bo welatiyên Herêma Kurdistanê zelal biket bo nimûne ku hijmara tankerên 840 tanker nînin belkû kêmtir e yan jî pêdana petrolê bi parzîngehan 80,000 bermîl nînin û herwesa ji bo welatiyên Herêma Kurdistanê zelal bike û boçî mehane di raporên Samanên Xwezayî de amaje bi van du birgehan nayê te dan. Ji ber vê yekê li dawiya vê bersivê de Enartî daxwaz ji hemû welatiyên Herêma Kurdistanê diket ku careka din sehkene rapora Enartî ku li sîvêkê Oktoberê belav bûye herwesa sehkene bersivên Wezareta Samanên Xwezayî û wî çaxî bi hûrî vê zelalkirina Enartî bixwînin û dûfra welatî û xelkê şehreza bixwe biryarê bidin ku kî ji van zelalkirinên raporan û jimare û data têda hene û kî ji wan jî xwe ladaye ji data û birgehên hesas û behs nekiriye. Herwesa Enartî daxwaz ji serokê hikûmetê bixwe û cêgirê wî diket ku li cihê bersiv û bersivkariyan û xeberdanan wê dergehê zeviyan û tomarê lîsta şandina rojane vebikin ji bo endam parlaman û rojnamevanan heya ku bi çavê xwe rêjeya şandina petrola Herêmê bibînin. Eger hikûmet nemakare vîkarî jî biket wê xuya dibe tiştek heye ku dixwaze veşêre û negehe destê welatiyan. Ji ber vê yekê Enartî neçar dibe hewara xwe bibe ji bo xelkê biyanî û jêderên biyanî û reyên din çavdêriya petrola Herêmê bike heya ku agehiyên rast bigihînte welatiyan.